Always matters. It must be universal. Jinên çalakvan û endamên rêkxirawsazên Îranî û Kurd li Parlamentoya Ewropa kom bûn. Behsa wan ya sereke li ser demokrasîbûna Îrana pêşerojê bû. Her wiha xebata jinan di nava Îranê de bi mafek seretayî dan zanîn. Thank you for your attention. ئەوەی کە زۆر گرنگ بوو من لە وتارەکەمدا ئاماژەم پێکرد باسکردن و دووبارەکردنەوەی ئەوە بوو کە ئێرانی داهاتوو ئێرانێکی پێویستە دیموکرات بێت و ئێرانێک بێت کە مافی هەموو نەتەوەکان لەبەرچاو بگیرێ، ژنان و پیاوان پێکەوە بتوانن داهاتوویەکی فرەچەشن بۆ ئێران بخوڵقێنن و کورد و گشت نەتەوەکانی تری ئێران پێویستە بەشدار بن لەو ئێرانەی کە لە داهاتوودا دروست دەکرێ و بنیات دەنرێ. هیچ وڵاتێک ناتوانێت سەرکەوتوو بێت ئەگەر مافی نەتەوەکانی نەپارێزێت و ئەوانیش نەتوانن لە ناوەندەکانی بڕیاردان و لە ناوەندەکانی ئەو دەوڵەتەدا جێگەیان هەبێت. Evîn Încer Perlementera Kurd ya li ser lîsta Swîdê li Parlamentoya Ewropa ku yek ji kesên amadekariyê vê rûniştandina parlamentoyê bû. Armanca vê rûniştandinê bilindkirina dengê jinên Kurd li Parlamentoya Ewropa de da zanîn. Îro dengê jinê Kurd me bilind kir, carê dinê jî hene wexta me ser rewşa Îranê, rewşa Kurdistanê jî me Îranê tev û Rojhilata Navîn jî tev em her cara ew didî dengê jina jinê Kurda jî tê danî nîşan didî û bi wî quwetê ku di nava dengê di nava jinê Kurda da jî heye. Em ji bo kesê ku di nava parlamentoyê de de nîşan didî em derveyê de jî nîşan didî. These executions as wives, mothers and daughters. I think it is really important. Jinên neteweyên cuda yên Îranê jî dibêjin, Em dikarin kar û xebatên Parlamentoya Ewropa ya ji bo jinan, ji bo Îrana pêşerojê bikin mînak, da ku jin li Îranê bikaribin bikevin nava xebatên siyasî û civakî de. در واقع بخشی که من خوشبینانه میخوام به کارها و فعالیت‌های لە ڕاستیدا لەسەر ئەو بەشە کە من بمەوێت بە شێوەیەکی خۆشبینانە سەیری کارەکان و چالاکییەکانی پەرلەمانی ئەوروپا یان نوێنەرانی پەرلەمانی ئەوروپا بکەم، ئەتوانم بڵێم کە ئەو کارانەی کە ئەوان بۆ وڵاتەکانی خۆیان دەیانکەن ئەبێ بە مۆدێلێک کە دوای ئەوەی لەگەڵ دۆخی کۆمەڵگای خۆمان گونجاندمان ئەتوانین بیبەین بۆ ئێران، بۆ هەموو شوێنێکی ئێرانم، هەڵبەت نەک وەکوو هەموو مۆدێل هەڵگرتنێکی تەواو. نه به صورت الگوبرداری کامل. Pirsa jinan pirsek sereke ye di nava sîstema Îranê de ku her tim rastî êriş û zîndanîkirinê hatine û rê li pêşiya beşdarbûna wan di nava xebatan de hatiye girtin. Jinên Kurd hevbeş digel jinên netewên cuda yên di nava Îranê de di vê rûniştina Parlamentoya Ewropa de li hev civiyan û zulm û zordariya li ser jinan li Îranê anîn ziman. Her wiha daxwaz ji nûnerên Yeketiya Ewropa kirin ku bibin dengê jinên di nava Îranê de dijîn da ku zulm û zoriya li ser wan tê meşandin bigihe navendên cîhanî. Hemîd Mistefa Dengê Emrîka, Parlamentoya Ewropa, Bruksela paytextê Belcîka.